Tenha têr kirê dest xwe dibera dikê. Goyî şûr kir yek şûre bî ewin çep. Fikir tenha têr kirê dest xwe dibera dikê. Em hatine Mosiyana ji xwe re. Ev gunda Xan e. Li şerqê Bexdikê ye. Û ez û hevalê xwe em ji xwe re konê wextê me boş çêdibin em tên ji xwe re masiya digirin wexta xwe pê derbas dikin. Aliyekî de jî pê em bên ji xwe re wek xwarinekê dibine mal. Vaya binê sebreke merî tê verkê sebra merên tê ji xwe re Wextê merên çêdibe merî bifikirê ji ber ku masî bi xwe sebreke wexteke pir dirêj dixwaze. Niha here kîjan masîvanî pirs ke nabê wele em hatine seba xwarinê. Dibê em hatine seba pê sebra xwe winin wext derbas bibe. Yani ev jî taybetmendiyekî xwe ye ku merî merên ho dike sebrê. Mesele elimandina xwe çi wextê xulqê me re teng dibe em bêjin morala me re xirab dibe tên li ser vê avê Dikanî bêjî sorinê xwe kî çareser dike. Yanî di valatiyê de merî were ji xwe re sebra xwe pê wîne were pir xweş e. Ê wala ber boyê dijmin kevî va bû çend sal e. Yanî em karin bêjin çû serê deh panzdeh sala bû zata vî vê ji xwe li qarşî me ne li ber me ne. Ku ber boyê dijmin bikevî ma zata herûyê xwe de tehdîda dike, êrîşa dike em ê lêxin, em ê bikujin. Em wextê ku gora dijmin nerin gerek em ji mal dernekevin. E na wî ya wî em zêde pir guh jî nadinê kê. Yanî dibêjim ku em gora dijmin herin gerek şerê psîkolojî em ji hundir mal dernekevin ji şûna xwe nelivin. Lê bes em pir guh nadine dijmin. Heta ji merê tê merî hişyar bê, baldar bê lê ne vê carê de ji baldarî û ji tirsê de ji mala xwe dirûnî ji dernekevî jî. Na merî baldar e lê bes tu tirsê wana werî jî em vê ratine. Wala carna hê mehê carekê, carna hê du caran. Yanî gora îna boşbûna wextê ku em jê re programekî çê dikin. İşte deh roj rojekê ya mehekê carek du caran ew qas e. Wellahî em dibêjin derdê me ne masî ne lê bes ku em tên jî du kîlo, çar kîlo hetanî şeş kîlo ev jî dibe rizq. Em dibêjin rizq e. Roja ku em wan nagirin em dibê rizqê me tune. Rê ku em digirin em dibê hîro rizqê me yê zêde ye. Em ji masî verkê reng tevayî dibêjin kerb. Kerb bi erebî ye ji xwe masî zêdetir ewiya tê dîn li vê derkê. Masî ki xweş e yanî ku wexta meriv dixwe lezeta wî jî heye tema wî jî xweş e. Bes kîja masî be ku tu bi tezeyî çêkî ku masî rojê xwe bi ser ketin wext derbas bû jî kîja masî be tema xwe tune. Rê ku şer bixwaze merî dare cebhan rê ku kar bixwaze em darine kar rê ku em boş bin jî em wanî weke her însanekî tên mesela karê xwe civakî mesela pê xulqê xwe fere dikin masiya jî. Bira zam yanî ku di va rojê teng de ku dibê em wan çember bikine dorpêç bikine filan e û dibînin em tên li ber devê wan jî em dikarin rûnêne karê xwe jî bikin karê xwe çolê jî bikin masiyê xwe jî bigirin em jiyana xwe ya civakî jî namînin. Yanî ew li qarşî tehdîdê wan jî em jî dibêjin em wan tiştek nahesibînin em karê xwe û her tiştê xwe jî dikin. Yanî rastî em her tim jî dibêjin û vê gavê jî dibêjin Meseleyê Kurdistanê ne meseleyê parçeyekî tenê ve girêdayê. Bê wele hîro li Rojava şer e, eceb mesela Kurdistanê tenê Rojava ye na. Li Bakur jî, li Rojhilat jî, li Başûr jî, li her derê yanî ku mesele bê mesela Kurdî ew di kê derkê de kurmanc ku xurt dibe yanî Kurd xurt dibe dixwazin di wê derkê de serê wî daxînin paşê dor tê gişkan. Mesela ke ew ê me bapîrê me kevn e û divê ku nebin yek û ne herin yek bi yek ev mesela ye. Rojê ku ser Rojava Bi xwe tê, em bên eşqin didê weke çîçekekî vedibe dixwazin wê her tim ile biqur çîtî weke bên biqurmiçînin, qut kin, çekin. La bên va jî dûr e emrê wan e, ne mesele rojeke ev qasa sal e dibê bi tangan û bi topan û bi tayarê xwe niha derketine ku însan tê de tune ne ku derê dixwazin dikare lêxin jî yani heta niha jî nikarin me xelas bikin. Rastiya ke hebûneke vî miletî heye ku coğrafya a me ye, ku tarîx a me ye, dîrok a me ye, yani çanda me heye, zimanê me heta niha ku eger ne em ne xwedî vî erdî bana min nikabû bi zîmanê xwe jî deng bikira. Yani ji bî awî jî însan ku xwedî kok û reh bû ew însana ne mumkûn e ji wê derkê jî derkeve. Wala dagirkerî yani Osmanlî dewleteke hane ku bi nav û deng û Hîtler û ew ku dinya gî dagir kirin paşê ji ber ku xwedî heq rabûne ser nigê xwe Gişkî vegerîn her kes li erdê xwe sekin. Em jî kurd em tu carî serê xwe danaxin û wê va xwedî erdê esas em in jî em ê li ser erdê xwe jî bimînin. Bira tirk ew ji xwe re hîro weke bazirganiyekê bi me dikine. Emrîka me difiroşê, ew me dikirê, ew filan dike. Lê bes ew kanin ancax etkiyakê, bandorekê li me bikin nika me tune bikin. Meseleke di vê derê de ye.